Da ku mirov bigihîne dastan û folklora kurdî, helbest û awazên efrînî, zanista muzîkê, divê mirov di cem bavê Selah re derbas be. Bavê Selah di sala 1952 yan li gundê Gurda yê girêdayî navçeya Cindirêsê li Efrînê ji dayika xwe Gulê Yûsêf û bapîrê xwe dengbêj Îbramê Tirkû stran û dengê xaş rakirin. Dêko xwe elimîm stran û dengbêjik pir mekim bî. Stran pir bîn temen em wek wan ne elimîn. Çinkî wan ji Îbramê Tirkû pirs kirin got tu çend roj bistirê stranên te xelas bin got ji êvar de heta sibê 90 şevî. 90 şevî ji êvar de û vê musîqa tim bistirê her roj di sê kitabin a. Li bîra gundê Gurda li bin dara çinarê. Tevî berhemên wî di zanista muzîkê de û helbest û fikra wî. Bavê Salah jiyaneke herî dijwar derbas kir. Bi hevaltiya tembûr û pirtûka xwe heya niha karê çandiniyê dike. Îro di binyanê çirme da balgi li serî min kevire cî û cîlaqa me erde doşek û nivîna min erde. Li Heleb min kar pir kirin. Me bar rakirin, me bêtûn rakir, paşê me em hesin şixulîn. Pir ê pir el hesin şixulîn li Sûriyê, li Libnanê. Di ber re em ketin koma, koma armanc bû wê çaxê me hinkî stran gotin, em çîçkî elimîn. Yewaş yewaş min di ber re musîqa xwend dê hadê yanê me musîqa jî baş xwend. Bi helbest û awazên xwe sînorê Efrînê derbas kir û li hin welatên cîhanê weke kaniya folklora kurdî deng daye. Felsefe, muzîk, helbest, destanên kurdî, xec û siyabend, mem û zînê, delalê û hîn li çanda kurdî digere. Taybetî Bavê Salah heye başqeterî hunermendî me î folklor gî. Hunermendên folklor hemî gî hatin ji dê bava folklorî xwe rakirin tim dan me. Î Bavê Salah dixwest bi rengkî ecer niçek yanê pê akademiyê ket, pê zanebênî muzîkê ket, jolî notî muzîkê, jolî meqamnî muzîkê rind nas kê. Ji stranên dayika xwe ji tembûra dîkê Bavê Selah têr nebû. Dîsa Bavê Selah tevî ku temenêk dirêj di muzîkê de berdewam kirî heya niha jê vedixe. Emîna Misto ji gundê Gurda, Dengê Amerîka.